Teqandina Mizgefta Nûrî û Minara Hedba li Mûsila kevin ji layê çekdarên DAIŞ ve bûye cihê nîgeraniya xelkê Mûsilê û dibêjin ev mizgefte cihekê şînwarî bû û hemî xelkê Mûsilê şanazî pê dikirin. Bi navê Îslamê hatin lê ew ne misilman in. Ew hatin go welatê hilweşînin. Tiştên kevnar hilweşînin. Her wesa ji navbirina jiyanê. Çi tişt nemaye go wan nekirine. Tu derheqê wan de çi bêjî kêm e û tiştê go wan kirine em nema dikarin hemyan bêjin ji ber go hêza me nemaye. Remez lil-Iraqiyyin kulhum. Ew simbula hemû Iraqiyan bû, bi taybet parêzgeha Neynewa. Bi Xwedê min li wê nivêj kiribû. Dibît hemî kesên bajêrê Mûsilê nivêj li wê mizgeftê kiribît. Demê min bihîst ez gelek daxbar bûm. Belê her mizgeftek bît, çi minara Hedba bît yan êka dî bît, yan Husêniyeyek bît, ev e hemî bo Îslamê hatîne duristkirin. Her wesa hawlatiyên bajarê Mûsilê wesa bo Dengê Emerîka diyar dikin ku daiş merem ji teqandina Mizgefta Nûrî û Minara Hedba hebûye da ku şînwar û mêjûya bajarê Mûsilê berze kin, her wekî çawa mezargehên Nebî Yûnis û Sora bajarê Neynewa teqandî. Ez wekû hawlatiyek ji Mûsilê ewona çi tiştek nehêla ku ji nav nebir bitin wekû mizgefta Nebî Yûnis, gelek şînwarên dî û tiştek nehêlan xelkê li bin xaniyên xirabî de dijîn. Welatiyên Mûsilê gelek mandî bûyne. Di hête zanîn Minara Hedba li sala 1172 ê hat bo avakirin yan ku beriya 845 salan. Lewra xelkê Mûsilê nîgeran in ji ber teqandina wê. Belê beramber evê çendê çekdarên daiş di malperên xwe yên fermî de wesa diyar dikin ku firokên hevpeymanan ev kare kiriye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.